Ji bernameya Mîvan û Mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz ez Salih Demîcer li gel mîvanên xwe geşbûna nijadperestiyê û gotara nijadperestiyê li cîhanê û li Amerîka û Brîtanya wekû du nimûne li gel mîvanên xwe gotûbêj dikim. Ji dema mirina George Floyd, welatiyê Amerîkî yê reş di nav destê polîs de du mehan berê Xwepêşandan li seranserî wîlayetên Amerîkî û li gelek welatên din ên cîhanê derketin li dijî nijadperestiyê û gotara nijadperestiyê ku hinek ji wan dibînin di van demên dawî de geş bûne li hinek welatan di nav de jî Amerîka û Brîtanya wekû nimûne. Ji bo ronîkirina vê yekê û em bibêjin gotara nijadperestiyê û asta geşbûna wê li van welatan ez bi xêrhatina du mêvanan dikim. Şukriya Bradost lêkolînera ewlekariya navnetewî ku ji wîlata Kalîforniya bi me re ye û Doktor Zara Sarih şîrovekarê siyasî ku ji Londona Brîtanya bi me re ye. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya Mîvan û Mijar. Rêzdar Şukriya ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Yanî nijadperestî ji xwe ji roja roj de heye li welatên dinyayê tev de heye. Vê di van demê dawî de çima bêhtir behsa nijadperestiyê dibe û em dibînin di xwepêşandanên Amerîka de jî dijberiyeke tund li dijî wê heye. Silav rêz bo we û bo mêvanê we û bo bînerê Dengê Amerîka. Bi rastî mijarekê germ e em çiqas bixwazin bixwîn tê her dema bername ne gelek divî em bikarin behsê hemû mijarê bikin lê Bê berî ku ez bixwazim behsê rûyesîzmê yan nijadperestiyê niha Amerîka bikin, ez dibêjim hevce em biçîn bera xwe bidenê kanê ji kî derê dest pê kir. Ez dixwazim behsê populîzmê bikim, populîzma siyasî hem ji Brîtanyayê ku mêvanê me ji Brîtanyayê ye du cemserê mezin ê siyaseta cîhanê Brîtanya Amerîka. Populîzm li du welat van du welata piştî sala 2008 dest pê kir. Eger tu bixwazî bigehî destpêka populîzmê yan rûyasîzma ku nijadperestiya ku niha gelek zêde bûye em bera xwe bidenê. Çima ez dixwazim behsa sala 2008 bikim? Çun cîhan di sala 2008 de qeyraneka aboriya ku nû dît. Piştî sala dawiyê salê 1927 û destpêka 1930 ku yekem qeyrana aboriya cîhanê serhilda, dûm qeyrana aboriya cîhanê 2008 bû. 2008 ve ew qeyrane çêbû gelek welata bû ku bikarin bersî vê qeyranê bidin, qeyrana aborî bidin. Hatin hindek gorankarî sîstema xwe de çêkirin, gorankariyê aborî çêkirin. Ji van gorankariya kêmkirina xizmeta bêjin ya health insurance bû, insurance û yan sîstema xizmet xizmetkirin bi hewalatiyan ku caran hem Ewropayê taybet Brîtanya Ewropayê bêjin Eurozone ew ew beşê cîhanê hînandin xizmetekî gelekî baş hewalatiya kirin ji bigire ji dahatê vana yê yê heyvane ji xizmet ya silametiyê beşê silametî hemû tiştek bi şêwazekî berçav bû xelkê hebû. Bişî qeyrana 2008 ew gorankariya ku hikûmeta xwestin bikin ku bişên ew qeyrana ku 2008 çêkirî bersîva vê bidin bikarin ser pê xwe re astin ew bû sebeba vê hindê ku nijadperestiyeke taybet hebû ew nijadperestî lê ew demê de meztir bû gelektir bû çima çunku xelkê ev welata bere xwe dene xelkê ku îmîgrant in xelkê ku muhacir in têne ji van welata digotin ewan gelektir gelektir ew xizmeta bi kar tînin û ew sîstema çaksazî ku dewletê çêkirî dibîte sebeba wê hindê ku zerer bo me bikevît ku em nikarin wekû caran istifadeyê jan mifayê ji van xizmetê welatî wergirîn. Ji ber wê ew ew sîstem ji vê re dest pê kirî. Berê ku em biçin ser rêsîzmê û destpêka vê dibî ev em 2008ê wekû qonaxeke gelekî girîng di vê guhertinê cîhanî de dest pê bikin. Piştî van em ê bere xwe bidenê gelektir ev serkirdê cîhanê ku hatine ser hukmî gelektir ji van bûn ku populîzm bûn. Ku niha di hem Brîtanyayê hem di Amerîkayê ku min got her du welatê ku bi rastî hêza herê mezin destê van de tu çû aliyê Ewropayê bere xwe bide çû aliyê Amerîkayê bere xwe bide niha du serkirde di her du welatan her du serkirde serkirdê populîzm in serkirdê ku bere xwe dane nijada xwe yan rûyasîzmê wekû arîşeyeke mezin bo her du serkirde hatiye gotûbêjkirin nav mîdya cîhanê de. Belê. Baş e ez ê vegerim cem te Şukrî Xan. Doktor Zara yanî tu çiqas hevrê li gel rêzdar Şukrî ya di vê derbarê de mesela ew kesên populîst e wê wê nimûneya Amerîka serokên Amerîka û Brîtanya anî yanî ew em bibêjin şe'bewî ew kesên ku bi erebî dibêjin şe'bewî yanî ev ê ku tiştine li cadeyê dibêjin ku bêhtir xelk pê de bên girêdan û bi awakî tund yanî piştgiriya wan bikin. Tu mesela Em bibêjin nijadperestiyê çiqas bi vê xîtaba şe'bewî ve girê didî? Belê helbet ez axaftina birêz Şikriya tekez dikim yanî ev tiştê ku anî ziman helbet ev ev bingeha vê xîtaba populîzmê ye yanî bi rastî ne weke di serkirde li Amerîka û li Brîtanya lê li gelek welatê din jî yanî ew serkirdeyên ku ji wan dibêjin rast yanî rastên xwedî nerîn helwest li gelek welata li Ewropa bi ser ketin yanî li hemberî wê jî ew retorîka yanî xîtaba îslamofobya jî xurt bûye ev jî yek ji wan faktorên ku hişt bêhtir yanî gelek Gelek pirsgirêkên nixumandî di van helkeftên weke mîna ku li Amerîka ya George Floyd derket derketin yanî li Brîtanya gava ku xwepêşandan pêk hatin li gelek li gelek bajarên sereke li Brîtanya xelk derketin xwepêşandana ji bo dijî nijadperestiyê lê di pey wê re pirsgirêk hate guhertin yanî me dît çawa bê ew pirsgirêkên nixumandî ê gelek sala got meselen em karin bêjin ev nijadperestiya dijin kesên ne îngilîz yanî ne brîtanî bi regezê xwe weke kesên reş yan jî kesê eslê wan a ji Hindê ji Pakistanê Bengalê ev kesê hana didîtin ino hin rengek ji nijadperestiya nixumandî dijî wa heye lê di van helkeftên wilo de bi rastî gelekî hişkere bû ya di duwa di di van demên nêzîk de ji bo em gelekî dûr nekevin mijar yanî dem jî ne gelekî yanî korona bi xwe bû yek ji sedemên ku ev tişta ha jî derket taybet li Brîtanya yanî rêjeya kesên ku pê ketin yan jî bêhtir mirin Jiyana xwe ji dest dan bi bi Covid 19 yani korona bêhtirê wa ji wan kesên ku rengê wa reş bû yani reşê Efrîka bûn, Bengalî bûn, Hindî bûn, Pakistanî bûn ji van kesa bûn. Ev jî hate sedema ku kêm guhdana hikûmetê ji van kesa re. Yani gelek sedemên veşartî ku ketibûne ser hev de Van kesên ku di van demên dawî de derketin pêş. Doktor bes em di vê derê de em behsa yanî wext dema behsa nijadperestiyê dikin em behsa nijadperestiya li dijî reşan spî û reşan dikin yan jî nijadperestî bi awayê wê giştî em yanî girêdana wê bi populîzmê ve heye. Bi rastî gava girêdana dijî reşa tê girêdan bêhtir populîzmê ve ji ber ev kesên ku serkirdeyên ku derketin li van welatan aliyên rast xîtaba we yanî ew bingeha wê li ser nijadperestiya spî yê herî divê serbest bin ew bêhtir hişmendin ew di dîrokê de ew pêwîste serkirdeyê bikin ez ê weke nimûne bêjim yanî kesekî weke Nigel Farage got serokê partiya Brexit a ji kesên rast jimartin binavkirin gava ku ev xwepêşandan derketin gava ku pêkirên wan kesan roxandin û hinek avêtine bi deryayê got got ev kesî han weke Taliban yanî wana got ev nimûneke weke Taliban e li cem me em ti carî vî tiştî napejirînin. Yanî em yanî regeza wê bawerî ba bêhtir girêdayiya nijadperestiya spî dijî reşan e. Belê. Baş e. Şukriye Xan di vê derbarê de ez em dixwazin vegerim ser mesela peykeran, şikandina peykeran, rakirina wan li Amerîka bi awakî berfireh ev derkete pêş yanî li gelek cihan em bibêjin ew serkirdeyên yan jî simbolên konfederal wîlayetên konfederalî li Amerîka hatin rakirin. Yanî bi rastî tiştekî seyr e di vê derê de encûmena niwêneran dengdan di vê derbarê de kir û bi giştî erê kir ku divê ewana bên rakirin. Ê baş e çima yanî ecêb e çima ev qas salên dûr û dirêj ev vana hebûn ev peykeran hatin danîn ku heta dengdan ser wan bê bên rakirin jî. Eva ku Amerîka niha çêdibe baweriya min gelektir ne tenê mijara populîzmê ya rêsîzmê ye, nijadperestî ye, mijara siyasî ye. Yanî ev bêjin ew competition ya reqabeta beyna demokrata û demokrata û cumhurî weka republicana komariya. Yanî ev ev siyaseta ku nêzîkbûna Amerîkayê bo hilbijartina serokî wî welatî, ew siyaseta ku demokrat bikar tînin, komarî bikar tînin, ev e dibîte sewa wê hindê ku bixwazin bersîva gelek ji daxwazê xwepêşandera bidin. Lê ev ê ji bîr nekeyin tu merema gelek ji wan xwepêşandera wek em dibînin wek dirûşmê wana henin, derketina wana ev tiştê kirêt hatine kirin di van xwepêşandana nîşan dide ne tenê ev kes beşdar in di xwepêşandanê Amerîka de amancek henin bo bi dest înana mafê reşpêsta yan dijetîkirina helwêstê nijadperestiya Serokê Amerîkayê. Gelek ji vana jî kesek in ku amancê siyasî xwe henin, îca çi çep bin, çi grûpê dî bin, çi grûpê derveyî Amerîka bin, bixwazin vê aloziyê gelektir bikin, çimku her çiqas aloziya nav Amerîka gelektir bî ji aboriya Amerîka dikevî, ji siyaseta Amerîka dikevî. Amerîka berê hilbijartinê 2016 jî heman ev ne ne wisa bi germgurî, ne wisa xwepêşandan hebû, lê ev hêrişê sayberî ser websaytê Amerîka, hêrişê sayberî ser hilbijartinê Amerîka, ev babetek dî çêbû pêş hilbijartinê Amerîka. Yanî her qonaxekê de wextê ku gorankariya siyasî welatekê de çêdibîti, grûpek bixwaze grûpek dî bidet yan ew bêjin germgurî yan ev reqabet beyna wana çêdibît, Daîmen tiştekî nû dihêdete holê. Lê çima niha, çima serdemê koronayê? Tête bîra min berê destpêka koronayê gelek gotebêjê siyasî ser vê populîzmê û nijadperestî hebûn digotin korona tê bîte seba wê hindê ku gelek serkirdeyê populîzm dubare ser hilbijartinê serkevin yê dibe ku Trump digotin çima digotin çunku korona ji welatek dî hatiye Emrîka. û rêgirtina gelek kesa ku bên daxilê Emrîka bin yan hatiçûr li beyna welata bê tekîmkirin yan wekû Emrîkiyek bere xwe dete Çayniyekê Emrîkiyek bere xwe dete kesekî derveyî Emrîka dibîte sebeba vê hindê ku hem populîzm zêde biket hem nijadperestî dê zêde bibîte hem ew serkidêt ku rast in nijadperest in ew tê gelektir hilbijartina biben. Lê xwepêşandanê Emrîka ev ev egerê zehmettir dike. Çima ev xwepêşandanê rûyê ev populîzmê kêmtir kir. Ji ber vê baweriya min ev e ne tenê hingaveke ku mijar mijara mafê reşpêsta û dijetiya populîzmê ye. Mijar mijareke siyasî ye kanê çawa bikarin grûpek dî bixwaze bîte ser hukmî û grûpek dî ji nav bibet. Ji ber vê xala herê lawaz Bibûre ez axaftina te dibirim di vê derbarê de dixwazim ser vê xalê hinekî zêdetir bimînim. Yanî Em dizanin ku di salên hilbijartinan de herdem li Amerîka de her çar salan carekê ev tund û tijî û ev em nakokiyên siyasî bêhtir derdikevin pêş di navbêna her du partiyên sereke de Komarî û Demokratan de. Li gor axaftina te yanî eger em wê bi wê tund û nakokiyên ha ve girê din yanî piştî hilbijartinan ev namîne ji ber ku ev bi rastî mesela nijadperestiyê û rakirina peykeran tiştekî gelekî mezin e. Yanî tu demekê de yek Ez tê dikim kesek bibêje ev sembola min e, êdî jî bêje na ev ji bo min ne sembol e. Bes yek bibêje ev sembola min e, yek jî bibêje na divêje ev ev bête hildan, divê navê vî ji wekû di dîrokê de wek kesekî xerab bête ew kirin, ev tundbûneke gelekî bi rastî diyar e. Yanî tu dibêjî girêdayê bi hilbijartinan de yan jî wê demdirêj be. Zanîn nakokî siyasî ku niha çêbû tu bere xwe de ew ew qonaxa niha em tê de qonaxeke Hemî cî wekû kar, wekû karmendê hikûmetê, karmendê dam û dezgahê fermî hemî mal danin. Eger em bixwazin psîkolojî hem sosyolojî hem aliyê siyasî hem aliyê komelnasî hem hemî aliyekî bere xwe bidenê tê bere xwe de ew qonaxa em niha tê dan wekû qonaxê korona qonaxeke taybet e. Ev qonaxa taybet gelek tişt e tînte pêşiya me. Heta ew gorankariyê ku wekû hûn dibêjin rakirina ew peykera we ew gorankariyê mezin in ku çêdibin. Ew gorankariya ne tiştek tişteke baweriya min di qonaxekê de ne ku çavervên çavervankirav nebû. Çima? Çunku ev ev gorankariya ser vê hindê hatiye kirin xelkeke ku çi çi em bêjin pêşniyarek nînin bo çareserkirina nijadperestiyê, gotarek nîne, rênîşanderek nîne bo vê xwepêşandanê ku Amerîka henin ku ev ji va xwepêşandan ev çi dixwazin. Ji ber vê ev goranxwerî ev xwepêşandanê ku Amerîka hene baweriya min gelek tê digere te vê hindê ku xelkek yekcar zor dixwazî bête derê dixwazî bi her meramekê ji siyasî bît, komelatî bît, civakî bît dixwazî tiştekî bijî ji dilê xwe de. Beramber bi partiyekê, beramber bi siyasetvanekê, beramber bi sîstemekê ku dijî vî sîstemê ye misilman beramber sîstema Amerîka ya dijî misilmanan ku hatiye danan li aliyê Trump ye li wan e bêne vê xwepêşandanê reşpês aliyekî dixwazin bên. Gelek tişt ji gerê te vê hindî ku ev ofîsa niha ofîsa Trump gelek biryar dan ew biryarê van bûne sebab wê hindî ku gelek grûpêt narazî grûpêt ku ji biryarê Trump narazî ne bigehne hev û xwepêşandan herê meztir bî. Lê amanca min gotina vê hindî çi ye? Dixwazim bêjim evê ku hatinin heta niha me çi programek ji vana nedîtiye ve ku xwepêşandanê nav Amerîka bêjin em evê dixwazin yan mebesta me çareserkirina qeyran yan arîşa reşpêste ku mêjûya Amerîka ne tenê mêjûya Amerîka mêjûya cîhanê de ev arîşe her heye û sedan sale berdewam e. Yanî tiştek wisa heta niha nehatiye yanî gotarekî xwepêşandera nîne. Belê. Doktor Zara yani ez vegerim eger em li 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 bi çavê siyasî herin meselê li Amerîka li Brîtanya rengê hin hinekî rewş hatibe guhertin her çendî te jî anî ziman ku girêdayî bi belavbûna Covid 19 koronayê lê careke din ev pirsgirêk sînorê nexwe wek bê sînorê dema koronayê derbas dike yanî dema ku welatiyên Brîtanî derkevin li cihên giştî peykerên bazirganên serdema koletiya reşan ku ku evên danîn xwe wan wekû sîmbol ew wekû sîmbol dîtibûn heta danîbûn evana jî wan bavêjin. Yanî heger evana sîmbolên em bibêjin nijadperestiyê ne çima ji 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 gava destpêkê de ew wekû peyker hatin danîn li van cihên giştî. Belê yanî yanî bi rastî ev yanî ev bûyerên dawî yanî wek me populîzm û korona ev hemû yanî hokarên ku ev ev agirê nixumandî karê weke min gotî ev pirsgirêkên nixumandî derxistina bêhtir vejandin. Yek jî li Brîtanya şêwe hate guhertin yanî ciyawaz yanî gelekî ciyawaz e ji Amerîka. Piştî va xwepêşandana û rixandina hin peykeran Brîtanya yanî gelek nerîn derketin. Nerîna ya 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 nerînek derket ya ku bêhtir weke dibê nerîna weke serokê şaredariya Londonê Sadiq Khan ku bi eslê xwe Pakistanî ye got ku pêwîste ev peykerên ku sîmbolên ku îro weke li London em dibînin gereke neynik yani mirêka vê pirneteweyetiyê bê ne girêdayê bê bi tundrawiyê ve yan jî bi nijadperestiyê ve. Divê pêwîste em komîtekê ji akademîsyana dîroknasa vê pirsgirêkê bi hev re li ser rûnin û û çareserîke aqil zêrekî ser deynin. Ya di dua kesin dî derketin kesên ê aliyê aliyê rast gotin ku çênabê em nêzîkî va peykera bin rast e ev dîrokeke belkî ne şaş bê jî lê nabê ku em ji kok rakin. Boris Johnson serokê Brîtanya bi xwe ye bêhtirî vê aliyê vê nerînê ye. Hineke dî weke dîroknas û zanîstin ên kesên zankoya derketin got ku pêwîst e em van peykera yan jî rakin bibin muzeyxane û li bin wa de em deynin bê yanî alî wan nerênî û erênî deynin yanî hinek ji van kesan hene weke Dawson heye kesekî ku dore 10 milyon dolar da dabû alîkarî zankoya Oriel ya ya Oxford Lê ew bazirganekî ê tacirê reşan bû. Erê yanî sê çar nerîn hene bes ev niha bû pirsgirêk pirsgirêk ji mesela peykeran mestir e. Pirsgirêk di vê derê de ji ber ew kesên navên ku em bêjin li Amerîka bi deha navên wiha jî hene. Yanî em bibêjin serokê wîlayetên konfederalî Jefferson Davis ew bi xwe Navê wî li cadeyan bûye, li riyên sereke bûye, li cihên din bûye. Yanî ne tenê girêdayî bi peykerekî de ku tu ji cihê wî rakiye. Dixwazim di vê derbarê de Şikurê Xan behsa vê yekê bike. Yanî zehmetiya vê yekê çi wek nimûne yanî Christopher Columbus yanî ev ne tenê peykerê wî hat rakirin lê li aliyê din Columbus wekû sembolekî ye ku rojeke pişû li Amerîka li ser navê wî heye. Yanî ev pirsgirêkên wiha ne bi peykeran tenê têne çareserkirin, çawa dikarin bi awayê wê siyasî bêne çareserkirin û û li ser em bibêjin ji nava jiyana Amerîkiyan yekser bêten derxistin. Berê her tiştekî em ji bîr nekeyin. Baweriya min sîstema siyasî ya Brîtanya, sîstema Amerîka ciyawaziyek heye, cudabûnek heye. Cudabûna vê sîstema lîberal demokrasî Amerîkayê dinyayê de binavbang e ku azadiya ku Amerîkayê heye di welatê Ewropî de nînin. Bi taybet ez yekek vana me jiyana min Brîtanya de bûye. Di qonaxê heta akademî de akademîsyenê Brîtanî ew azadiya ku akademîsyenê Amerîkî hene nînin. Tu bixwazî mijarekî wisa guftûgû bikê dibê evê em berçav bigirin ku ew azadiya ku xelkê Amerîka heye di aliyê xwepêşandana di aliyê daxwaziya heta ev tundûtîjiya ev xirakirina pêkera ji li Amerîka heye tu çi cara nikarî vê hindê Brîtanya ci bibînî ji aya ew ez naxwazim biçime nav mijarê security de ka ew securityya Brîtanyayê ya CCTV Brîtanî sîstema îdarekirina welatê vana gelek gelek girêdayî ye. Gelek aliyekê zehmet e tu bikarî vê sîstema derkê. Sîstema Emrîkî sîstemekî lîberaleke ku azadiya yekcar gelek bo takekê heye ku bikarî şêwazekî ku heye derbirîna hestê xwe bike ji çi aliyê xwepêşandanê ye, çi aliyê şikandina pêkera ye, aliyê heta me dît ala Emrîka hate agirberdanê yanî şê gelekê mezin bû mêjûyê Emrîka de nav axa Emrîka ala Emrîka agir tê bête tê berdanê. Ji ber vê eger tu bixwazî behsê Emrîka bike gerek di ev sîstema lîberal demokrasî Emrîka berçav bigrî ku Takê Emrîkî gelek azadtir e ji welatên dî bo derbirîna tiştê ku heyî. Ev e digerî te bo vê sîstemê. Eva niha çêbûyî weko min got yanî gelek cara ew arîşêt siyasî ne yê pişt van tiştê ku Emrîka çêdibin gelektir ji arîşêt nijadperestiyê ne. Çunku wextê ku ez behsê sîstema lîberal demokrasî Emrîkî dikim ez dibêjim mafekê takî mafek gelek heye bixwazî daxwaza mafê xwe bike tu bi dest bînî lê heta niha daxwaz nekiriye yan daxwaziya wî hatiye piştguhxistinê ev e digerî te vê hindê ku gelek siyasî pişta van daxwaziya nebûne. Eger eger ez îro daxwaziyekî bidem em welatê Amerîka ya her administrationek ku piştî di White House de bîte koşka spî de bîte eger me piştgiriyekî grûpekî siyasî hebî daxwaziya min dengê vê tê gelektir bîte. Bi hindê ez dibêjim gelektir ev yani kêbirkiya siyasiya beyna demokrat û komariya ye û hilbijartinên Amerîka ye çunku ew dengî ku niha heye piştgiriyeke siyasî heye ku dikarî ew ew dengî pêşeş ew piştgiriyê hebû bes çima pêşta nebû çunku niha di vê qonaxê de em em hem em behsê COVID-19 jî bikin em behsê hilbijartinên Amerîka bikin em behsê serokê nû yê Amerîka bikin ku biryarê divî siyaseta vî aliyê rexneyeke cîhanî heye, rexneyeke navxweyî heye. Ew ne hemî dest hev didin û ew tiştê ku em niha Amerîka de dibînin tişteke encama va hemî faktora ye ku di wextê ew faktorana têne gel hev ev xwepêşandane çi dibin. Ku baweriya min eger me qonaxekî weke COVID-19 niha me heye van pandemîka me niha heye me ev qonaxe neba ew xwepêşandane ne ev qas mezin dibûn. Weko her xwepêşandanekê pêştir tê piştgirî heban di qonaxa niha em nêzîk hilbijartinê tê piştgirî heban lê ne hinde xurt ku bikarît hemî bajêrê te Amerîka bigrît û gelek ziyanê çi siyasî bî çi madî bî bigehîn te Amerîkayê. Belê. Şikrî Xan di vê derbarê de yanî em dizanin di dirêjiya van du mehan de yanî bi xwe nedige demeke dirêj e ji bo avakirina hinek tevger yanî hinek tevgerên siyasî û çalak wek vê yên çalakiyan li ser erdê bi rê ve dibin û bi rê dixin derketin pêş di serê wan de jî tevgera jiyana reşan girîng e. Di vê derbarê de yanî tu çiqas berdewamiyê ji siberoja van tevgera re dibînî yan girêdaye bi bi xwepêşandanan de dema ku xwepêşandan rawestin wê ew jî rawestin lê wê berdewam bikin li gor xwendina te. Baweriya min em me kêmtir ji 100 roja me ye bo hilbijartina serokê Emrîkayê. Gotara her yeke ji van partiya bo serokê dahatî Emrîka dixwaze çi çi soza bide te xelkê bo ku van bikêşte ser sindoqa dengê van kom bike. Ev em dibî berçav bigirin aya gotara vî serokê cemê niha tê dîbeyta rastixwe Trump û Biden tê hebî ser TVya de ew babeta tê mijara herê girîng va dîbeyta nebîte. Her yekek vana tê çawa behsê va babetê bikin em ê bibînin ka tê çawa bîte piştî em dikarin biryarê ser bidin. Bes baweriya min tê tê gotinê herê xurt ser va babetê hebîte û proje her yekek van kandîda bo keysa reşpêsta û kêşa nijadperestî Emrîka yekek babetê herî girîngê tê va dîbeyta bît. Ica hûn dizanin sîstema Emrîka piştî her dîbeytekê ka kê tê serkeftî bî vê dîbeytê de goreyê vê hindê tê tesîra xwe di dengdanê te Emrîkayê de ku me kêm li sed roja me bo wa dengdana tê tesîra xwe hebîte ku ez barim tê her yekek vana tê hewleke cidî bidin tê hewlekê xurt bidin ku bikarin baştir denga bi xwe bikêşin ji ber vê mijara reşpêsta mijara nijadperestiya tê vê hilbijartinê Emrîka de tesîr yan bandoriyekî gelek mezin hebît û tê gotara gelekî mezin nav civakê û nav mîdyayê de em ê bibînin van rojê dibête. Belê. Doktor Zara yanî em dizanin li Amerîka welatê yekê di dinyayê de di mesela koçberan de yanî welatekî gelek hevreng e ji hemî welatên dinyayê xelk li vê derê hene civakên wan li vê derê hene û Brîtanya jî ne dûrî Amerîkayê di vê derbarê de yanî gelek koçber li Brîtanyayê jî hene. Di vê di welatên wiha de ku hevrengiyê gelek tê de heye ku gelek netew tê de hene ku gelek reng tê de hene. Ew bibêjin gotara nijadperestiyê çiqas metirsîdar e, çiqas xetera wê heye li ser civakê? Bi rastî li Brîtanya yanî ew rêjeya ew xîtaba nijadperestiyê ne li wê astê bilind e weke ku li welatên din yanî. Yanî em vegerina ji ber ku ya ya di dua ev kêşeya yanî pirsgirêka wek ku li Amerîka heye hilbijartin nîne. Brîtanya dikare bêje ev Pirsgirêka nijadperestiyê ev xwepêşandan hinekî niha vemirîne ketiye qonaxeke bêhtir bi eqilmendî yanî meselen weke nimûne kesekî weke Winston Churchill got serokê wezîrê Brîtanya bû şerê cîhanê di dua de got serkeftî derket di wir de yanî Brîtanî lê hemû lê meyze dikin weke kesekî leheng yanî weke sîmboleke Netewayetî ji bo Brîtaniya li ser pêkerê wî hate nivîsan ku kesekî nijadperest e. Loma yanî şaredariya London ev peykerê haraştiyê de bi rengekî demkî ku em ê ta ku ev ev xwepêşandan rawestin û em çareserîkê bibînin. Yanî em bênin vê kêşeya pirnetewetiyê yanî penaberên ku li Brîtanya pişt nexasim piştî biryara Brîtaniya ku ji Yekîtiya Ewropa derkevin em tev de dizanin yek ji xalên sereke ku hokarekî gelekî xurt bû ji bo dengdanê ku ew kesên ku dengê xwe dan ku ji bo derketina Brîtanya bêhtirî ev yek ji wan xalan bû ku penaber kêm bin penaber jî ne tenê penaberên welatên weke Efrîka yan jî Asya li bêhtir ew kesên di Yekîtiya Ewropa de wî Ewropa yanî ew free movement yanî ew azadiya livandinê ku berê li Brîtanya hebû yek ji xalên guftugoyê bû navbera Brîtanya û Yekîtiya Ewropa de û heta niha jî ew çareser nebûwa derketina wa dawiya salê de wê ev xal li cem Brîtanya nema bimêne yanî yek ji sedemên ku Brîtanya naxwaze Kesên penaber werine welatê wê tenê siyaseteke nû dixwaze deynê pêşa çav ew jî got kesên akademî, kesên zanist, kesên gon xwedî xwedî weke dibê dîploma û karê wan diwarê got karibê sûd ji wan kesan bigirê di welatê xwe de ne kesên got nexwende bin. Bi rastî Brîtanya ev ev kêşeya hat baweriya min de hinekî hate rawestandin Lê wê bê çareserkirin bi şêweyeke stratejî demdirêj ji ber ku yanî li hin zankoya weke zankoya Leicester dest pê kir ku hin pirtûkên dîrokî van kesên ku dîroka wan reş bû di bazirganiya reşan de hêdî hêdî dirakin yanî gelek kesên akademî kesên ku xwedî şehade bûn li Brîtanya ji ji van kêm netewa bûn ev kesên mêbê Pakistanî wala Bengalî wala Kurd bêhtir îro derfetê didin wa ku yanî ew wêneya ew wêneya ku li ser Brîtanya ku bê nijadperestî tê de wê nebe yanî lê yanî rêtorîk yanî xîtaba nijadperestiyê bi giştî li Brîtanya dirêjeyeke nizm de eger em wêne bipîvin bi kesên din jî yanî gava ku xwepêşandan derdikevin ew kesên ê nijadperest jî xwepêşandan lê hejmara wa kêm bû hemberê wa jî bi dehê hezaran kesin ê ku piştevaniya penaberiyê dikin dijî nijadperestiyê hene yanî yanî metirsî baweriya min de Ta radeyekî li Brîtanya nîne di vê derbarê vê Belê xala te zelal bû Doktor Zara ez bi xwe mijareke gelekî germ e û dûr û dirêj e jî bi nîv saetekê renge meriv nikaribe hemî aliyên wê ronî bike. Lê herhal ez we spas dikim em digin dema dawiya bernama xwe ez bi hêvî me ku me karibû tiştekê gihandibe bîneran. Doktor Zara Saleh şîrovekarê siyasî tu ji Londona Brîtanyayê bi me re bûyî. Şukriya Bradost lêkolînera ewlekariya navnetewî tu ji wîlayeta Kalîforniya me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Spas. Bînerên hêja li vir em digihin dawiyê dema mîvan û mijara vê heftê ta cara bê ez Salih Demî ji er xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.